Ey gelî Kurdan! Îttîfaqê de quwet, îttîhadê de heyat, di biratiyê de seadet, hikûmetê de selamet heye. Kapika îttîhadê û şirîta muhebbetê qewî bigirin, da we ji belayê xelas bike. Qenc guhê xwe bidinê. Ez ê tiştekî ji we re bibêjim. Hûn bizanin ku sê cewherên me hene, hifza xwe ji me dixwazin. Yek Îslamiyet e ku 1000 1000 xûna şehîdan bihayê wê dane. Ê diduyan însaniyet e ku lazim e em xwe nezera xelkê de bi xizmeta eqlî, ciwanmêranî û însaniyetiya xwe nîşanê dinê bidin. Ê sisiyan milliyeta me ye ku meziyetê dide me. Ê berê ku bi qenciya xwe sax in, em bi karê xwe, bi hefza milliyeta xwe ruhê wan di qebra wan de şad bikin. Piştî wê sê dijminên me hene, me xerab dikin. Yek feqîrtî ye. 40,000 hemalê Stenbolê delîla wê ye. Ê duduyan cehalet û bêxwendinî ye ku 1000 ji me da yek qezeteyekê nikarin bixwînin delîla wê ye. Ê sisiyan dijminî û îxtilaf e ku ev edawet û quweta me winda dike. Me jî musteheqê terbiyeyê dike û hikûmet jî ji bêînsafiya xwe zilmê li me dike. Ku we ev seh kir, bizanin çara me ev e. Ku em sê şûrê elmas bi destê xwe bigirin, ta ku em her sê cewherê xwe ji destê xwe nekin, her sê dijminê xwe ser xwe rakin. Şûrê ewil mearîf û xwendin e. Ê duduyan îttîfaq û muhebbeta millî ye. Ê sisiyan însanê bi nefsa xwe şixulê xwe bike û mîna sefîlan ji qudreta xelqê hêvî neke û pişta xwe nede tê. Wesiyeta paşî xwendin, xwendin, xwendin û desthevgirtin, desthevgirtin, desthevgirtin.